Elhamdulillah ene ji kesî ditirsim ji Allah pê ve, ji Allah pê ve ji kesî natirsim. Ne fihêt dikim û ne ditirsim. Ji Allah pê ve ji kesî natirsim. Gava Daiş İslam bana û dinya alem jî neyarê neyarê Daişê bana min ê got bana ez Daiş. Ya ji ber va gotinê xwe gelekê Daişî min tehdîd dikin bê ma tu çima dev tavêjê Daişî. Mesaja yoruma ji min re dişên bê ma tu çima zimandirêjayiya Daişê dikî. Ya Daiş ne İslam e. Ez ayetê Xuda dibêjim neyarê İslamê dibê tu Daişî. Û yê Daişê jî dibê tu ne Daişî. Çilo çê dibê? Min jî tiştek ji xwe fêm ez Daişî me ne elhamdulillah got ne Daiş min qebûl dikê. Ti orgut û cemaet û partî û dewletê dinyayê ku hene halê hazir yek ji wa jî ne min qebûl dikê ne ez wa qebûl dikim. Çima? Ew şerîetê qebûl nakin ez jî wa qebûl nakim. Ez û yek em liv nakin. Lê gelî temaşevana kî çi dibêjê bila bêjê. Ji roja ewil ve ji tarîxa beşeriyetê ve heq û batil bi hev re mucadelê dikin. Îslam û kufir wê bi hev re mucadelê bikin. Bi her hawayî û bi her şîveyî û bi di her qadê de geh mucadela bi ziman, geh mucadela yanî hewce kiriye mucadela bi sîlahê bi şûr. Bi her hawayî neyarên Îslamê şerê Îslamê dikin ê helbet li ber vî şerî Îslam bêdeng namênê, Îslam jî wê şerê xwe bike. Yanî heta qiyametê heq û batil, Îslam û kufir wê bi hev re mucadelê bikin. Êdî weke Xwe Teala dibêje lekum dînukum weliye dîn. Dînê we ji we re, ê min ji min re. Hûn ser dînê xwe, ez ser dînê xwe. Hûn bi zimanê xwe, hûn zimandirêjayiya Îslamê dikin. Wî zimanê ku Xuda daye we, hûn zimandirêjayiya Îslamê dikin. Hûn heqaretê li Îslamê dikin. Hûn wilo bawer dikin, hûn ê bikin. Ê em misliman jî divê ku em bê bersiv em nemênin, em jî hûn bi ziman dikin, em jî em ê bi ziman bersivê bidin. Belê.